Piştî sê hefteyan hin jî malbatên koçberên Kurdên Sûriyeyê yên ku di Derya Spî de xeniqî bûn termên zarokên xwe wernegirtine. Berpirsên Herêma Kurdistana Iraqê û Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê gotibûn ku ew ê di vê warî de alîkariya malbata bikin lê heta niha tiştek li ser erdê nehatiye kirin û termên qurbaniyan hîn jî negihîştine malbatên wan. Omer Qubat karsazekî ji Kobanî ye ku li Cezayîr dimîne, li ser belgeyan belgeyên wan kar dike û alîkariya wan malbatan dike ji bo wergirtina termên zarokên xwe. Niha Omer Qubat ji bajarê Wehranê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş kekê Omer, ez bawerim we îro hin termên wan qurbaniyan wergirtin. Eger zehmet nebe tu ji me re hinekî bibêje heta niha we çi kiriye? Dem baş heval, dem baş. Wala birê delal anha cinazeyê me giştê danzan e, danze hebin. Jê dide yekî ji Latiqê ye, yekî ji ji mentiqê Minbicê ye û 10 heb cinaze jî ji ji mentiqê me Kobanê ne. Vay ewraq mewraqê wan û melefatê wan me hemû hemû dosyeyê wan me hazir kirî. Em ê îro derkevin Aljîrê ji bo ewraqê wan ku îznê ew ê bistînin. Îznê neqlê em bistînin û ku em ji bo va cinazeyê xwe bi xelkê wan bînin. Yanî yanî we heta niha hîn nestandine yanî cinaze negihîştine nav destê we. Cinaze hîro em kê cinazan giyan îstîlam bikine hîro. Aha. Baş e kî bi vê yanî vê proseyê gişkî kî pê radibe? Ez dibêjim hikûmeta Cezayirê xwestibû ji malbatan ku wekîlên wan li wê derê hebin niha kî vê vî karî bi rê ve dibe li wê derê? Wekîlê wan ez bûme wekîlê wan. Tu çawa bûyî wekîlê wan? Hikûmetê tu çawa qebûl kirî? Hikûmetê ez ji sefaretê Sûriyê de wekaletek resmî dan min tefwîd li ser navê min ji bo va her danzdeh xelkî me yê Kobanê sefareta Sûriyê tefwîd dane min Ji bo ku ez va cenazan rabim, ez va cenazan îstîlam bikim, ez va cenazan bişînim ji Xwedê wan re. Mamoste Emer di vê derê de pirsek heye. Yanî geleka behsa wê yekê dikir ku Herêma Kurdistana Iraqê dibe ku alîkariyê bike, Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê ew alîkariyê bike. Tiştekî wiha di vê derbarê de bû yan tu bi tenê xwe vî karî dikî? Wala ana haliyen ez ez tenê xwe vî karî dikim e û tiştekî jî li erd ana hazirî tiştek tune yî. Xelkî me Kobanê telefona min kirin got em kî bi te re ne, çi yardimî lazim bê em bi te re yardim bikin. Va tişta heye. Alîkariya peran çawa ji we re dibe? Bi xelkê me, xelkê me yê mentiqê me Kobanê telefon ji min re hatin got em kî yardimcê te ne bi her tiştî, bi pera jî, bi her tiştî. Bes heta na kesekî tiştek nedayî te, tu tu niha peran didî. Hîn em negihiştine wê merheleyê. Em niha wê merheleyê kin, em ku cenazeyê xwe em bes îro rakin, em bibin herin Alcîrê, em ê telefon bikin ji bo alîkarê vî miletî ku kê kî bi me re rabe. Baş e ew ên mayî, te niha behsa danzdan dikî, yanî gotin li ser 18 kesan dibû ku hinek ji wan niha winda ne û hinek ew bûne. Ew ew danzdeh kesan wina hemiyan îro werdigirin yan hineka ji wan? Erê, erê na her danzdan. Her danzdan. Ev evên hanek winda bûyî ti xeber ji wan tine ne? Na, în heya na tiştek tine. Ên me me pasaporê du însanan dî, nêvî yekî Şoreş e û nêvî yekî jî Mihemed Nehsan e. Me ên pasaporê wan di avê de cendirman dîn yanî lakên cenazeyê wan tine ne. Niha ku hûn van danzdeh terman wergirin Kekê Emer, berê wan bi ku de ye? Wê herin kijan firokxaneyan, kijan welatî? Hinekan behsa Libnanê dikir, hineka behsa Dîmeşqê dikir, hineka behsa Herêma Kurdistanê dikir. Wê ev bi ku de herin? Ana em îznê îznê em bistînin ji sefaretê Sûrî wê hîro îznê bidin me. Em ê bin herin ji Alcîrê Libnanê, Libnanê Qamişlî înşeallah programê me va ye. Ku em bibin herin Libnan, Libnan Qamişlî. Aha, ji Qamişlî jî îcar li xwediyê wan werin belakirin li gor. Kes kesin hene li wê derê pêşwaziya wan bikin yanî li pêş we ev tişta tertîp kiriye yanî wek nimûne eger gihîştine firokxana Beyrûtê kes li wê derê heye wan wergire? Hene, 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 hene. Li xwediyê wan in kes ne din in? Xwedê wan jî hene û hevalê me jî hene. We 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 di vê derbarê de çawa karibû ez ez bawerim di destpêkê de. Balîzxana Sûriyê, Sefareta Sûriyê qebûl nedikir ku destê xwe di vî nav vî karî ke. We çawa kanîbû wan razî bikirana û van welatên din, welatên wek Libnanê yanî çiqas bi we re alîkar in di vê derbarê de? Ti mişkile tune bû. Min telefonî wan kir got çi ji te re lazim e, got were, got got çi tefwîd lazim e, wekalet ji te re lazim in, misaedat lazim in, çi lazim e, got em yardimcê te ne. Min re tiştek negotin. Hûn yardimcê me. Tu berê te berê caran karê wa kirine ne? Erê lê em xizmetê her însanî de ne, xizmetê vî miletî giştî de ne. Baş e kekê Emer hinekan behsa hejmarê mezin li Wehranê dikir ku Kurdê em bibêjin bi taybetî Kurdên Sûriyê ne li wê derê ne ji bo ku avê qut kirin û niha jî zivistan tê yanî sar û serma ye. Tu niha bi riya Dengê Amerîka çi dixwazî ji wan re bibêjî? Walla ez dibêm bira her kes vegere vegere mala xwe û xwe li vê xeterê neqelibînin çimkî bi pereyê xwe mirinê dikirina. Vegerine xwedê xwe ya vegerine xwedê xwe. Ana zivistan e anha behr hebkî ne baş e yanî kî tê re derbas be yanî xwedê nekirî me re nizane çi çêdibe. Ez bawer ez ez dengê xwe ji wan re dişînim bira her kes vegere xwedê xwe. Xwe li vê ew ê neqelibînin bira vegerin. Yani millet perişan e li vê derê. Belê Emer Qubat tu ji bajarê Wehranê Cezayir bi me re bûyî gelek spas ji bo dema te.